Merhaba, dem baş ve bir su bersivan dîroka Kurd û Kurdistanê. Ev weşana ceribandinê ye bi bihîstokê telefonê diceribim ka gelo çê bibe çê nebe ji ber wê ye. Ez ê bi qesî deqeyekî falan çê bikim, biceribînim. Pişta weşanê bikim. Bi vî hawî. Min xwest yani rastî gelekî dereng çarê sibê ye. Min got ez biceribînim. Ev pirtûka jî dîroka Kurd û Kurdistan. Ev weşaneke ceribandinê ye. Ka diceribînim çê dibe nabe ji ber ku ez êro weşaneke zindî çê bikim ser cegerxwî. Nizanim ka çawa dibe. Bi vî hawî gelek jî dereng e, kes jî tune ez bawerim. Bi tena serê xwe baş e. Ev jî baş e. Qas çend saniye din bila weşan bidome ez ê bigirim. Bi vî hawî.